Berî ve care min digot Îslam yanî îstislam ji Allah subhane we teala re e te çêkirî tu xedikî li bin qanûnî wî ji bin qanûnî xelkê derdikevî û dikevî li bin qanûnî Allah ne bin qanûnî xelke bin qanûnî Allah bin rey Allah îstislam ji Allah subhane we teala re. Wela û bara tiştekî gelek pêwîst e li olî Îslam de û lazim dilî te de were çandin û nehêlkirin. Kî ji wela û bara derdikeve li hev dikeve bira. Bi rastî ez dibêjim me. Wenda dibe. Dibe lîskandin li nêv destê nêv destî wan kesa de ey wela û bara fam nekirinî, ey Îslam fam nekirinî, ey bûnî paç li bin destê xelkê. Ez arîşê kesekê nakim. Ez li ser Îslam diştexilme diaxivme. Tamam? Ez qebûl nakim kesek were te'da li ser dînî min bike, ser olî min bike û biherfîne, bigewrîne û xar bike. Ew tişta ole min e. Yanî hew çi dixwazin? Dixwazin hetanî tu ser heqî xwe ser mavî xwe neaxivî, neştexilî. Dixwazin tu tim hişkirin ker û kor û lal bimînî. Subhanallah al-azim. Efekullema ca'akum rasulun bima la tehwa enfusukum istekbertum? Wila mesela yani her care yani risalek pêxemberek dihate wana wan xwe didît qebûl nedikirin. Wela û bara tiştek gelek pêwîst e. Wela û bara wela welayî te yan nîzîkbûnî te dilsozî te ji Müslümana re ji muwehhida re ya. Û nerazîbûnî te ji muşrika re ya. Tiştê ew dikinî tu qebûl nakî, tu înkar dikî û tu razî nabî. Ev Îslam e. Ez tehda li kesekê nakim bi rastî ez dibêjim e. Ez dîsa qebûl nakim yek were û bêje Îslam ana ana em dixwazin. Ev ne Îslam e. Îslam yek re ye, ne di re ye, yek re ye. Reyê Allah subhanahu ve teala û pêxember ji me re gotî tene ye. Ew Îslam e. Îslam serî te de ew bûye oleke dî, nebûye Îslam. Bûye henekbûn, bûye lîskandin. Yani li pişiyê çavî te heqî te dixwin, mavî te dixwin û dixwazin te hişkirin bimînî. Subhanallah al-azim. In hada şey'un ucab. Dixwazin xelk pêgîne ku dere? Ku dere? Dixwazin xelk pêgîne li cêge xerabî û pîsbûn bibînin bes tu nebêjî ha na bêhle bêhle. Subhanallah al-azim. Ji bo çi em hatin vedere vedine ya? Ji bo îbadatê Xwedê bikin, ji bo heger me tiştekî xerab dît em bêjin ev tişta xerab e. Pîs e, gune ye. Dixwazin emir bil me'rûf û nehy anil munker nemîne li cem te. Ev tişta çênabe wellahî çiqas bihawêlin. Çiqas bixwazin olî Allah bigewrînin wallah nagewre. Her kes wana bihawile, her kes wana bêje wiha û here li gemarî dîroka û Îslam bimîne li her dîrokî û her demî.